Belê bîneran ev daxuaniya Hesen Ruhanî daxuaniyeke hestiyar e. Bêguman ev daxuaniye guhartin û veguhartina hêzê li deverê diguhere. Iraqê bi Sûriyê ve girêdide bi rêya ava Hesinî taban diçe ser Behra Spî. Behra Spî tê gotin ku Rûsya bû 50 salan pêtir kiriye. Heta vê gavê Rûsyê li Sûriyê nahêle Îran li Helebê biçe xwarê, nahêle biçe Laziqiyê. Da ku negiheye ser behrê bêguman Sûriyê jî yekî şan welatên Erêbê ku dikeve ser derya navîn ew deryaya ku piro xêr û bereket e û piro qoçane ye, piro me'meatên siyasî ne. Mêvaneke min heye birêz Fewaz Mehmûd, şirovekarê siyasî ye lê la Bakurê Kurdistanê digerme ye. Kak Fewaz dema te baş be. Demeke Îran hewl dide bandoriya xwe li Sûriyê bisepîne. Bo nimûne li Elbû Kemal, li alê Dêrezûrê ferza milîşatên xwe dike, nizanim Fatîmûne û milîşatên Efxanî û heta dawiyê. Ruhanî jî dibêje em ê gehîne ser behrê. Gelo şert û merc wisa bi senahî ne? Wê Rûsye qebûl bike? Sîraatên deverên eqlîmî dê qebûl bike? Êvara te bi xêr keko û cejna Remezanê li we li miletê me hemî pîroz be. Li te jî kek Fas. Keko Îran dema li pêş xwe mecalê dibîne kare îşkî bike her her wiha wê bike. Yanî em lê binerin rewşa herêmê ji Iraqê heya Sûrî û zêdî wê jî piştî 2003 û vir de Yanî Amerîka ew derfet da Îran gelek destdirêjiya û alavê xwe li herêmê ava bike. Em bên ser pirsgirêka Sûrî û Iraq bi taybet îro ev demirê trênê ji ji Îranê ji Şalamça jêr dibêjin li Îranê ta Besra dor 32 kîlometr ser hesabê xwe gotiye ez vêna ava dikim ew ne zehmet e. Lê zehmetiya wê li Iraqê piştî xwe bigihîne Meyadîn û Bokemal bi rastî gelek rewşê xerab li Iraqê li Sûrî heye. Em zanin ew demirê trênê gelek xerab bûye li Sûrî jî yanî zehmetiya wê pir heye xwe bigihîne behrê. Lê min çi dixwest ez bêjim yanî Îran derfet stend piştî 2003 û piştî 2011 jî gelekî Li ber çava Amerîka wî dibîne dijminek yan cê xerabiyê yê lê bi rastî ew rêkeftina newewî heger bi cî bê Amerîka û Îran ne dijî hev in. Îro ro di warê aborî de îş dibin birayê ezîz. Yanî bêhtir Amerîka dema dixwaze rêkeftina newewî bi cî bîne û dixwaze Îran jî razî bike, dixwaze wan rûpelê aborî nav xwe û Îran û herêmê hemî û bi xwe girêde. Bi rastî heger em dîsa bi alîkî dilê binerin, yanî siyaseta demokratiya ji ewil dixuya bû, gotin ême em dixwazin bi nermayî eleqata û danûstendina bi dewleta re vegerînin û aramîkê çêkin û yanî dûrî warê şer ji bo wê jî Îran ev mesele ji xwe wergirt wek sûde. Yanî tu bala xwe bidê gur dike di li Yemen de îro ro ew şerê dibe jî mesela Filistîniya jî û ew jî destê Îran tê heye van kaxetê xwe bi cî tîne. Ille wê hilanîna dorpêçkirina aborî û ekonomî ser xwe hilîni yek Rêkeftinekî çê bibe nav wa û Amerîka û dewletê Ewropî bi rastî ev herêm dîsa dimînin pêv girêdayî wek gotî jî yanî Sûrî û Iraq tumayîkê ji war dixuliqîne çûn û hatin heyanî Belê kak Fasavan ev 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 pirsekî cidî ye û ev pirse gelek pirsan jî tîne tu zanî. Mijara tumuhatên berfirehkirina Hîlala Şiî yan destxistina Hîlala Şiî ji aliyê Îranê ve Împeratora Osmanî ve geriya wê ji aliyê Tirkiyê ve ku di welatên zilhêzên eqlîmî mîratgirên Sunne û Şîeyan bêguman girin jî gelek cografya deverê guhartibû nimûne ve Sûriye ve Lîbya te behsê Yemenê kir heta tewacud û giringa Îranê li Iraqê bigire li Lubnanê bigire. Bes gelo şert û mercên vê gavê yên vê deverê wesa dixwazin ku ev welate bi serê xwe bikin? Fermo Tirkiye bû nimûne, yê teracuê dike, yê hewl dide îlaqatên xwe digel dijberên xwe baş bike. Belê, bi rastî yenî ez karim yekê bêjim belkî yanî îro ro Îran li ber hilbijartina ye. Belê. Ew hilbijartinî meseleyê ragihandinê û denga jî dixwaze. Ana her yek dixwaze bêje ez ê çi bikim û çi nakim yanî xweş bike. Ji bona van niwênerên xwe yanî xelkê xwe ber bi xwe dibîne û karibe bêhtir denga bîne. Ev mesela gotiyê bi cî nayê yanî. Zehmet ji gelek aliya ji aliyê siyasî ew rêkeftin nebin, tu mecalê vê xeta trênê çêke û bi hesanî her wer û leşkera yan çeka derbas ke Sûrî û xeyrî Sûrî bi rastî evaya wê nebe. Ême xwendina min jê re ev e lê dixwaze îro ro ew proje heye ji 2010 de heye ne li Iraqê riya xwe dîtî û pêk hatî û ne li Sûrî jî rewşa Sûrî tew herî xerab e tedî yanî Ji bo wê bi rastî ez nabînim îro ro wê karibe Îran vê projeya xwe bi cî bîne û yanî bes gotineke ji bona meseleyê ragihandina elamî û hilbijartina. Belê, taban tu dizanî jî te behsê Biden kir, siyaseta Biden yanî ewa tête dîtin heta li Amerîka jî xwastek heye ku astê tesîdê li Rojhilata Navîn kêm bike. Careke din hewl bi diyalogê bête dan. Ev e Tirkiye jî digel welatên Erebî îlaqata xweş dike. Berî çendeke wezîrê derve yê Tirkiyê li Siûdiye bû digel Misrê. Taban heta ve livîneke wisa heye, herekeyeke wisa heye, trafîkeke dîplomasiya bilind ye di vî çarçovî de heye. Van guhartin û veguhartina de gelo tu mesîrê deverê çawa dibînî? Wela ez fêdakê jê dibînim bi rastî yanî em bi hêvî ne ji xwe ana pirsgirêka me yê Sûrî bi wê doseya newewî Îranî hatî girêdan yanî zelal jî wa jî gotî em ne ecele ne li Sûrî ji ber ecela wa di rewşa û di mijarê Îranê û doseya newewî de yê di do xwendina me jî ev Serokatiya nû, siyaseta Amerîkî nû yanî di di warê xweşkirinikê di herêmê de heta xwestin yanî belkî Îran îstiglal kir yanî ji aliyê xwe dibir tu dibîne li Hûthiya derdixi ji ji warê tîrorê dîsa Hûthiyî bi wan teyarê bê Bê pîlot wana dişîne ser Siûdiyê û xeyrî Siûdiyê yanî ev kaxit in dixwaze wa kaxitê xwe bi cî bîne. Qest pê yanî îro ro ew bazar e her yek kaxitê xwe datîne bazarê lê wê bigihê wê astê tesewira min Belê belê kak Fawaz pirsa me ya dawiyê de bibe. Taban rêkeftina atomî digel Îranê li 2015 hate kirin serdemê Obama bû. Bi dehan milyar dolarên kaş bi balafirekê li Washington bo Taran hatine veguhastin. Tê gotin ew rêkeftin bû sedem ku Îran bihêztir be li deverê destê berfiretir be. Lê dijberên Îranê hene, Îsraîl heye, bo nimûne ev e te dît Siûdiye jî heye. Gelo ma Amerîka dê texeliyê li hevalbendên xwe yên stratejî bike ku piştevaniya Îranê bike? Gelo bariyê pê tê Îran bihêz bibe Amerîka berjewendiyên wê biparêze? Bi rastî Amerîka bi nisbetî Îsraîl hevrêzî û hemahengî gelek heye. Yanî bêyî wêna ti şêw ti tiştî ti îşî nake. Tiştekî hebe di şirovekirina di hundirê naveroka wê de bi rastî bi bi Îsraîl re rûdinê û hundirê wê hemî zelal dike bi hev re dikin yanî tişkî bêyî wê nake. Di du Siûdî Siûdî tişkî yanî dewleteke dostê lê dimîne dawî yanî ew bi Amerîka bi girêdayî. Amerîka kontrol dike herêmê tevî di hundirê wê de jî Siûdiya Erebistan jî û Kendava Erebî jî û xeyrî wê jî. Dixwaze Îran jî tevlû vê vê çarçoveya firetir bike ji bona meseleyê aborî meselen pir muhim in îro alozîk kêşeyekî navdewletî heye. Amerîka jî yek ji wan bi rastî û beramberî wê tedî ev ev nexweşiya mezin çêbûyê. Ji bona vê hemî yanî û Sîn li aliyê de Sîn karibe xurt e ji alîkî de û û yanî Kare li pêş Emerîka xîne yan meselen herê beşekî ji vê herêma em behs dikin hema bêj Îran meselen ana Îran jî vê lîskê dike ber bi Sîn didere ji bo vê Emerîka naxwaze Îran ji destê wê here Îran ne dijminê Emerîkayê ke ku û ne Emerîka dijminê wê yê dixwazin wê dostaya kevnî di rojê şeh de dîsa vegerînin yanî Îran ji Emerîka re muhim e û ew herêma Kendava Erebî û Farisî jî gelek muhim mijwar in. Belê kak Fuad Suzanî ev divê re berdewam di guhertin û veguhertinên dramatîkî dane. Hosa ye her carê tiştekî em dibînîn. Demên bê dê pêtir behsa vê pirsê kin. Birêz Fawaz Mehmûd, şirovekarê siyasî li liha Bakurê Kurdistanê digel me ye. Gelekî spas. Spas keko.